Navê min Sozdar e. Ez ji Rojava me, ji Kobanê me. Ez li Denîmarkê dijîm. Ev bû 13 salê min li Denîmarkê. Ez wergêr im li Wezareta Berevaniya Denîmarkî. Ev bû şixulê şeş sal ez tê de kar dikim. Gava ku em hatin Denîmarkê, em fêrî zimanê Denîmarkî bûn tabî yanî piştre Di Wezareta Berevaniya Denîmarkî xwest ku tîmekî çêkê ji bo wergêran ku herin tevlî NATO bibin û tevlî mîsyonê derve bibin. Beşdar be di şerê DAIŞ de li dijî şerê dijî DAIŞ'ê. Di hilbijartinê de em ketin testekê, test jî teqrîbî heft roj bûn yanî. Dora hezar kesên wergêr hebûn yê sivîl yê ku jî hatîbûn yanî. Em teqrîbî 20, 25 serkeftî bûn di testê de. Û em qebûl kirin û me dest bi amadekirinê kirin. Nêzîkî salekê em li Denîmarkê tedrîb bûn li ser planên leşkerî, li ser navên çekan. Em fêr kirin çawa em çekan bigirin, tenkan siwar bin, bi kar bînin, arbêcan û hemû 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 çekê ku ya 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 leşger bi kar tînin yanî. Ji bo ku tu amade bî Ji karê derva re yanî ew yek sala amadekirina ku tu kanibî herî têkevî misyonan. Ez wek wergêr bi bergiriya NATO Denîmarkê re çûm gelek misyonan. Ez çûm Iraqê Kurdistanê, Kuwêtê, Spanya û gelek cihê dîn. Û ez çûm ya yanî mîsyonên dervayî Denîmarkê û mîsyonên hindirî Denîmarkê yanî national û internationalê mîsyonên me gelek hebûn. Li Iraqê ez bi ez çûme mîsyona çareseriya xwerû ya ku jê re dibêjin Operation Inherent Resolve û ez bi çûm Îspanya operasyona Frontex û operasyona NATO Li Iraqê jî bû. Li wê derê karê me ku me li wê derê leşkerên Iraqî fêrî şer dikirin, fêrî planên şer dikirin, stratejiyê ku çawa kanibin dijî DAIŞ'ê, çawa kanibin xwe biparêzin, çawa kanibin têkevin mijûl bibin, çekan bi kar bînin. Gava ez çûme mîsyona Iraqê û Kurdistanê ez gelekî kêfxweş bûm, hestê min gelekî bilind bûn. Yanî dilgermiyeke mezin li cem min hebû ku ez dikanim ez hatim di riya NATO re ez kanibim ku ez xizmeta miletê xwe bikim. Ez ez hez dikim dema xwe li mal derbas kim yanî li mal jiyana min xweş e. Gelekî sportê dikim. Ez sportê pir hez dikim. Em darin li derva li li cemê li Piskilêt dajon futbolê dilîzin. Gelekî di mal de ez wexta xwe hinekî bi xwendinê derbas dikim. Ez dixwazim pertûk ne ya ku îşê xwe bi karê min hebe ez wana dixwînim. Car carine ez darim bîblotîkê ez Dinêrim ji ber ku gelek pertûkê girîng li wê derê hene. Hinek car ku hinek înformasyon min gerek bê ez darim ji wê derê tînim. Tiştê ku eleqa xwe yanî bi tiştekî karê min de hebê ez dikim li wê derê. Yek caran te dî hewşa me heye, ez lazim e gerege merî tişkî guh bi gulan dê û çîçekan dê û bi taybetî jî niha bûye buhar e. Ez hinekî qasî ku ez digimêkî ez dixwazim qîmeta wan jî dizanibim yanî ew jî rewşa me xweş dikin. Gul û gupikê me li derva ne. Dibêt avdan ne gerek e ji ber ku spas baran pir e li vê derê. Lê ema dibêt tu hinekî guh bi ser wan dî.